Navê min Daliya Eyûb Seyîd Xelef e. Ez ji Rojava me, mantiqa Tirbespiyê. Jinê zaroka û erzaq in. Dirist e, ez ê niha bêjimê de. Bila. Ez çûm bay. Ya ez çûm xatêyo. Ji 2013 ve ez hatime kampa Domîz. 2014 ve muxtar im heta weke niha. Xerîcê kuliya felsefê me û haliyen berpirsê muxtara me. Hele xal ser serê min. Ser çavê min. Baş bê? Qaîda reqem çend e? 213. Belê. Xalo, ez ê îro çima keşfa wan e? Mele divê em herin meyzênin ka bêjin tecawuz heye wele nîne. Te sekin şirê. Ji bo mirûrê dikarim kirim. Ev taxê Feraşîn bû di muxeyem Domîz de. Ewel tax û hate avakirin di muxeyem de 2013 de. Zigord bûn. Piştî hingî re bû taxê Aştî, Azadî, Rizgarî, Şoreş, Xebat û dû bi hev de hate avakirin 12 tax in. Yanî 644 qaîde dimnê kampa Domîz de hene teqrîben 29 hezar kes di vê de de dijî xeyrî ê mêvanê ne musecel. Kampa Domîz kampeke gelek xweş e ez gelek hejê dikim. Gelekî. Bû cih û warek ji me re. Selam aleykum. Xelo. Çawa yî? Xelo. Ev dikeve dimnê ba meşru'a de wele ne? Eger çiya hebe çi mişkile ye? Tensîq neqa bêna me û cîhatê emnî de ye, Wizaret el-Hicre wal-Muhacerîn e, BCF e, îdara kampê ye û milet e. Yanî ey milet bi haceta ey tişt bibê dimnê kampa Domîz de ew ey munezeme bi haceta tiştekî bibê dimnê kampa Domîz de yê tensîqa am bi ware em in. Yanî tensîq neqa bêna milet û îdarê de em in, milet û asayîşê de em in, milet û polîs de em in, milet û munezemata de her em in di riya me re ev tensîq çêdibe. Me got how are you? Şlonek? Hemed çi dike? Alîkariya me bike bi maleke yetîm e, fêkîn bê, erzaq in bin tiştek min em alîkariya we bikin. Ser serê min û ser çavê min û gelekî bi xêr hatî tu çi bêje weke te li ber te ye. Kul tu camêrî rehmet dê û bavê. Em di nav alemê de ne 24 saetî ne teqrîben. Yanî bi îhtîmale bî ey lehza telîfonek ji me re hat mişkilek çêbû, haleke telaqê çêbû. Kîja wextê şevê bê û bi roj bê kîja wextê bê em ê pê veçin. Haleka Xwedê nekirî nexweşîk bê, haleka xas bê, nikaribî xwe bi rê ve bê, nikaribî zaroka xwe bê, em mecbûr in pê ve herin, pê ve çin. Xedematê am bi şekil am, xedematê bunyê tehtiyê, xedematê avê ne, yê bijime te lêşê ne, yê çi bê em pê ve çin. Hemû tiştî be. Yanî ey însan hewceyî me bê bi xizmetekê em ê pê ve çin muhawele kin teleba wî hel kin. Çi şixul bê? Got min hûn hejê nekin min hûn nikarî berdewam bikê. Min hûn nikarî necahetê ji tê de bîne çi got şixul îbadet e. Şixul jî îbadet, îbadet ke ji îbadeta Rebbil Alemîn. Ez bi vê rengî lê dimeyzênim. Ez îbadeta xwe bigihênime serî. Hejê dikim ji bo bimeşê. Ez hejê nekim nikarim bimeşênim. Nikarim însanekî muraceek were pêşiyan bisekinê bê ka kîtabeke min çêke ez hejê nekim, ez şixulê xwe nekim nikarim wê kîtabê jê re bi rê ve bibim heta bi talî. Ozan tu mewcûdî di taxa şehîdan de qaîda sal û hena bin carnan çend carnan te zêdeyî wê nayînî. Rêya xwe pê bêxe bijê Deryaz rê kirime cem te. Haydê zû. Ez ebed bîma ku pêş bîr nakim. Du zarokê eytam bûn. Kesî wan nebû bê xwedî bûn. Kelbê derê bê xwedî bûn. Bes em ka em miletê kempê me muhawelet kir alîkariya wan bikin eno taxtiya wê cihê welew nisbeka besît taxtiya cihê bag bikin ji wan re. Ez hatim şerê ve şixulekî bes şixulîm. Zarokê bakir. Baba hat. Ew mewqif heta ez birim ez ji bîr nakim. Ez çûm raşê de min rûyê maç kir kurk kurkî biçûçik bû. Got baba hat nû pire diştexilî. Xembêriya te. Rûyê min maç kir baba neçe baba li cem me be. Min nema dikarî ne ez herim, ne ez werim, ne ez biştexlim, ne ez bigirîm, ne ez bikenim pê re. Yanî îhsasekî la yûsef e. Û ez temeniya wê îhsasê ji kesî re nakim wê qehrê û wê wê êşa dilî mezin. Yanî ev ştexaliya ku gote min baba erê ez pê êşihem bes ez çavê xwe de jî mezin bûm bi rastî. Û zarokeke yetîm Rebbil Alemîn tedbîra Rebbil Alemîn e. Rebbil Alemîn ew îlham dayê gotê de ku ev şexs bavê te ye. Ma'al îlm ez pîrek im.